Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gul pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Tewhîd çi ye? Qul inne salatî ve nusukî ve mehyaya ve matî lillahi rabbil alemîn. Muslimanên hêja tewhîd gotina la ilaha illallah. Hem pêxemberê me hem jî hemî pêxemberê dîtir ji bo gotina vê kelîmê û bawerkirina vê gazî însana kirina. Dema ku mirov heyata pêxember bixwênê dê wê rastiya ha bibînê. Ewî jî mirovan dixwest ku her bi tenê la îlahe îllallah bibêjin. Lê xelqên Mekkehê jî ji bo vê gaziya hanê jê re neyartî dikirin. Heta Ebû Cehl digota, Ev gaziya wî sedemê xwînrijandinê ye. Bav û kalê wan bi vê gotinê çi fam dikirin ku ewqas asê dibûn ku heta mirin jî ji bo xwe ji gotina vê kelîma la îlahe îllallah xweştir dizanîn. Digot bila mirin bê û bila ne ev gotin bê. Gelo sedem çi bû? Muslumanên hêja sedem ev bû ku muşrikan Xuda nas dikirin. Û digotin Xuda heya, layiqê îbadetê ya. Lê belê ji bo îbadetê pûtên xwe û taxûtên xwe jî layiq didîtin û ji bo wan taxûtên xwe îbadet dikirin, alîkarî ji wan dixwestin û ji bo wan qurban diyarî dikirin. Û danîna rêçik û rêbazan helal û heram û qanûn û nîzaman ji bo xwe tenê dizanîn. Yanî hem ji bo Xuda îbadet dikirin, digel wî jî ji bo taxûtên xwe re jî îbadet dikirin. Çawa ji Xuda hez dikirin, wisa ji wan taxût û serokê xwe jî hez dikirin. Çawa ji Xuda ditirsiyan, Wisan ji wan jî ditirsiyan. Ji bo wan hinek îbadet, hinek îbadetên taybet dikirin. Ji ber vê bûne muşrik. Hezretî Muhammed jî wana gazî dikir bi bal yekîtiya Xuda ba û ji bo wan digot, îbadet layiqî wî Xudayê ku yek e û bê şerîk e. Ewan pût û mezin û taxûtên we mexlûqên wekî we ne û bêçare ne, ew jî wekî we ebdê Xuda û esîr in û bend in. Ey gelî ehlê Mekkehê, werin hûn wiha bibêjin, Nimêja me û îbadetê me, qurbanê me, jîn û heyat û mirina me hey ji bo Xuda bi tenê ye. Muslumanên hêja, lazim e em jî di heyata xwe de bibêjin yê layiqê danîna rê û rêbaz û rêçika her Xuda ye, ne ti kesî dî ye. Alîkarî û gazî û hawariya me her bi Xuda ye, ji Xuda ye û ne ji ti kesî dî ye. Rûspîkirin û efûkirin û serfirazbûn her bi Xuda ye. Dua xwestin û pêşkirina qurbanan û danîna helal û heram û rêçik û rêbazan ji bilî Xuda re kufr e û şirk e. Xuda di sûretê Beqere di ayeta 256 de wiha ferman dike, Di dîn de çi zordestî tune ye. Lewra Xuda bi Quranê rêya rezîlî û serfiraziyê ji hev qetandiye. Êdî kesê ku taxûtî înkar bike. û bi Xuda îmanê bênê, ewî xwe bi qulpa Xudan hêz ve girtiya, ew qetandin jê re tune ya. Xuda hem sehker a, hem jî dîdevan a. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û ser bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesin her ji vî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.